Em ê zêdetir li ser mijara krîza mazotê li Rojavayê Kurdistanê bisekinin. Di rêya vîdeovalekê de em ê zêdetir behsa hûrgiliyên rewşa mazotê li Rojavayê Kurdistanê bikin ku mazot li Rojavayê Kurdistanê bi du qonaxan li gorî biryara Rêveberiya Xweser vê bête dabeşkirin. Ji xwe her carê 200 lître yan jî her carê bermîleke mazotê bi ser malbatan de tê dabeşkirin. Qonaxa yekem hatiye dabeşkirin ku yek bermîla mazotê ye ji bo her malbatekê yek her yekê yani ji destpêka werza sermayê û zivistanê ve her malbatê bermîleke mazotê wergirtiye lê qonaxa duyem hetanî niha ku ew jî her bermîleke 200 lîtreyên mazotê ne bi ser malbatan de li navçeyên di bin kontrola rêveberiya xweser de yan jî ev navçeyên ku weke Bakurê Rojhilatê Sûriyê tê naskirin nehatine dabeşkirin û nehatine parvekirin. Ji bo her malbatekî yek bermîl maye ku bi ser malbatan de bête dabeşkirin. Vêca ev mazota çawa ya ya çi ye? Jixwe 150 milyon lîtreyên mazotê mazota germkirinê ji ber ku sê corên mazotê hene. Mazoteke mazota reş e ya germkirinê ye ji bo şewitandinê ye malan pê germ dikin. yan jî av û tiştê wisan. Mazoteke din heye ya pîşesaziyê ye. Vêca ji bo çandinî û mekîne û kargeh û tiştê wiha tê bikaranîn. Mazoteke din jî ya em bêjin hem herî baş e, nirxa wê herî giran e, mazota ji bo otombêlan tên bikaranîn. Mazota reş yan jî mazota germkirinê ji xwe 150 milyon lîtreyên mazotê ji bo hatiye terxankirin ji bo ku bête dabeşkirin bo hemû malbatên ku dikevin bin kontrola rêveberiya xweser yan jî di bin desthilata rêveberiya xweser de li Bakurê Rojhilatê Sûriyê. Li Cezîra Rojavayê Kurdistanê ev kujmê mazota germkirinê ku hatiye terxankirin ji bo malbatan 7 milyon û 250 hezar lître Mazota reş e. Ji koma 150 milyon lître ku heye, ji xwe 7 milyon û 250 hezar lître taybet ya navçeya Cizîra Rojavayê Kurdistanê ye. Mazota germkirinê em nirxa wê ji we re bêjin ji ber ku me got sê corên mazotê hene. Mazota germkirinê yan mazota reş mazota nirxa wê herî erzan e. Nirxa wê mazotê Lîtreya wê bi 88 lîreyê Sûrî ye. Jixwe ev bermîla wê dike nêzîkî 5 dolar yan 4 dolar û 800 sent dike. Yek bermîla mazota reş yan jî mazota germkirinê ku her lîtreya wê bi 88 lîreyê Sûrî ye. Li gorî rewşê, li gorî dahata xelkê ew nirxe bilind e. Ji ber ku xelî dibêje giran e, ber ku dahat û moçe û bêjin rewşa xelkê ne gelekî baş e lewra giran tê hesibandin. Mazota pîşesaziyê jî ku ji bo alavên çandiniyê ji bo çandiniyê ji bo kargehan ji bo mekîneyan ew ne ku tê bikaranîn ev jî mazoteke din e ya pîşesaziyê dibêjinê ev jî bi 110 lîreyê Sûriye yek lîtreya wê bi 110 lîreyê Sûriye ev jî dike derdora 6 dolaran bermîla wê bermîla wê dikeve 6 dolar û 10 sentan heke ku me got mazota germkirinê Bermîla wê dike 4 dolar û 80 sent ya pîşesaziyê dike 6 dolar û 10 sent ji bo her bermîlekê. Mazoteke din jî heye ev jî mazota otombêlan e. Mazota kualîtiya wê ya herî baş e. Lê nirxa wê girantir e ji ber ku her lîtreyeke vê mazotê bi 415 lîreyê Sûrî ye. Jixwe ew mazota herî baş ya ku ji bo otombêlan tê bikaranîn bermîleke ve wê mazotê bi 23 dolarê Emrîkî dike. Ew jî nirxeke bilind e zor e li gorî dahat û moçeyên ku fermanber yan jî dahata ku karkerek bi dest dixe. Niha ew mazota ku wiha tê dabeşkirin bi taybetî mazota germkirinê ku desteya sotemeniya rêveberiya xweser dibêje mazota germkirinê jî niha malbat dikarin ji benzînxaneyekê werbigirin. Mazota din ya otombêlan jî seher li benzînxaneyan tê wergirtin ji ber ku krîz peyda bûye kêm e. Sirreyên dûr û dirêj li ber benzînxaneyan çêdibin hem ji bo wergirtina mazota benzîn germkirinê hem jî ya otombêlan. Lê eger li derveyî benzînxaneyan bi şêwe nefermî bikirin bihaya wê gelek zêde ye ku rêveberiya xweser dibêje. Kareke nefermî ye bihabûna wê biryara rêveberiya xweser nîne.